Dem baş xwişk û birayên hêja. Wexta ku em carna li hevdu rûnin û em hev bi hev re diştexilin li civatkê bê, li dîwankê bê, li nava hevala bê, em li ser dîrokê diştexilin, em bêjin miletê Kurd dîroka wan çê bi hezarê sal a. Û em ê rabin dev bavêjin, em ê bêjin dev bavêjin ereba. Em ê bê ereb ne tu milet a, ne te qewm a. Miletkî ji Xwedê re ne lazim a. Miletkî hemecî ye, miletkî wehş e. Tiştkî ji bona dinyayê pêşkêş nekirine. Lê belê ka tu çi Kurdo? Tu 50 milyon ne al, ne welat, ne nav, ne heq û ne hiqûq, ne teng û ne top. Bi kêmasî ereb xwedî 22 dewlet in. Xwedî berleman in, xwedî reîs û serok in, xwedî teyare ne, xwedî dewlet in. Lê ti xwedî çi yî? 50 salê te 50 milyon nişte û bi hezarê sala tu ser rûyê erdê yî. Te çi ji bo na dinyayê ava kiriye û te çêkiriye? Bi hezarê sala got tu bêjê te heyî û dîroka te dîroke gelkî kevnar a. Te çi ji bona dinyayê pêşkêş kiriye? Di sedsalê 21ê de jî ku alemê heyv derbas kir, hê jî tu li dûv ala xwe yî û tu li dûv welatê xwe yî tu bê xwedî û ez karibim alik xwe bi serbestî rakim. Dixwazim bi serbestî ku ez bêjim ez Kurd im heta wî tiştî jî nahêlin ku tu bêjî. Tu miriyê li ber destê erebayî. Tu xulamê li ber destê erebayî. Tu kotî li ber destê ereba û tu bûyî xulamik ji ber destê xulamê ereba û bahwerî û ola ereba û dînê ereba. Heta niha jî sê ribê miletê Kurd ew dînê ku ereba bi 1400 sal li dinyayê de çêkirî ji xwe wan tiştik çênekiriye, dînik tenê çêkirin. Bi 1400 sal ew dîn hatiye ser wê erdê, got tu bûyî xulamê wî dînî û tu bi şev û roj îbadetê ji wî dînî re kê, we got tu ij wî dînî kê, tu ij Kurdistana xwe nakê. Tu amadeyî got tu Kurdistana xwe bi qurbana wî dînî bikê. Ereb bostikê ji axa xwe nadin çi îlahê got ser rûyê erdê ku hatîn û hebin. Lê tu musteedî ji bona navê Ehmed û Mihemed û Casim Kurdistana xwe tarûmar bikî, tu miletê xwe tune bikî heta ku ereb bêjin te yan te qebûl bikin misilman. Tu hê jî hatî, tu dev tavijî ereba tu bêjî ereb halo. Ereb di vî terefî de û di vî alî de gelkî ji te zanetir û jîrtir û bi tifaqtir derketine Kurdê bêeqil. Dev navê ji xelkê, dev bavê ji xwe bi xwe bikena. Henekê xwe bi xwe bike. Bê hezarê sala ez heba, gelo min çi ji dinyayê re pêşkêş kiriye? Min çi daye dinyayê? Min çi arîkarî bi xwe re kiriye? Gelo ez xwedî çi maf im? Çi mafê te li vê dinyayê heye? Ti li hesabê miriyayî belkî ji miriya jî xerabtir bê. Hema mirî ti kes serê xwe ba naêşînê. Lê ê te bi şev û ro enfal û ferman û bazdan û rev li pêşiya te ye. Karê te ev 1400 sal ku şeref û namûsa te li darî çavê te tê pêlêkirin. Ti ebîdê li ber destê ebîdayî. Silav û rêz ji bona her kurdekî welatparêz. Ev gotinê min ji wî kurdî re ne, ew kurdê ku dibêje ereb halo ereb halo. Ereb xwedî 22 dewlet in. Tu ne xwedî tiştekî.